Merheba ji we re em kê hiro xwardinek pir xweş çêkir lehmê bi kereze ya goştî bi kerez rakirî kirî firêze kerezê şêrîn jî û kerezê tirş jî êweşnî herdik manê em şêkir pir nekinê wekî din şekir pir dikevî ge bes kerezê weş nêbê û me ji dendiqo derxistî her yek nîv kîlo û noko em ê çiçkî ji kerezê tirş çiçkî ji êdin rokin. Em dixwazin wane tû bibe çimkî êdin em kê bihêrin yanê kê bi av bê em dixwazin wan çend tane tû jî bimînin manê di nav de xwe werek xwarin kereze. Em ê têkin xelatê û bihêrin çikov jî em têkinê taban manê were hêrdin wek kosekov û piştî me hêro em ê di birûşkê kin. Me dî pir qolinga mî çikov berdin ser û li vê derê me şekir kirê wek yanî rib kosê. Wê kerezê me lê cîkî ro kirî em ê ku tev avê kin û em ê bêlin bi hev di ro bikelê. Û li vê derê guştî kebabê em ê xweyê tevê kin û qerebîberi û bihor jî çîçikê û çîçik dorşîn jî. Û em ê ber du roj tevdin. Me tevdin xelas kir, em ê niko zerkik av dînin kêlek xwe, avê sor. Û em ê hano gulokit goşt çêkin. Yê ne pir mezin bê, têro di poriyê me ro kevê. Û li vir piştî me goşt xelas kir, em ê di firnê kin. Heta her diyole tê biriştin. An em karin biqewirînin jî yan tewkê de bi danî xwe diqewirê dimeşê. Û naka piştî wê goşta hat biriştin, em ê berdin nav avê kereza bila di war de jî çîçikî bikelê avê kereza vexêyanê. Avê kereza gerek çikî qoling bê li vir me arbin de kuşt û me çiçik beîf jî qewirandin ya senober û nan hana tê qutkirin û di sehnik mezin de em ê wê nanî rêxin yana bi qulbîn ya cî din ê bervocî manê avê bexê em ê gî botûnî dînin. Û piştî menon gîrê xist di sehnê de em ê wê avê kereza bi goştva bûşkin ser. Piştî xelos bî em ê noka na wek çîçikê qerebîber çekin ser. Xweş dike tamê û beîvê qewrindî jî. Û li paşiyê bextenîzê hûrkirî em ê wî çekin ser bîzî yanê. Û noko hana xwarinê me hazir bî em ê dest pê bikin tam kin. Xwardinek pir xweş e em dixwazin hûn jî çêkin û biecibînin saeta we xweş.